Prensêbê pêncê bi cih înana peyva Xwedê da ku Xwedê razî bikeyn divêt em yên peyvê bi cih bînîn. Ne ew yên bi tenê wê dibihîzîn û hosa xwe dixapînîn. Hindî biçîne kîratiya nama Yaqûbî dê bînîn wan gunaha dibêjît ewên bawerdar dikirin û di sê biyavan de kom dikirin. Tûrebûna wan. Bo çareseriyê dibêjit xişk û birayê min yê xweştivî vê çendê baş bizanin. Bila her mirovekî lezgîn bît bo bihîstinê, yê lezgîn nebît bo axiftinê. Yê lezgîn nebît bo tûrebûnê, çunku tûrebûna mirovî razdariya Xwedê encamê nayînî. Ev e hewkêşa zora ciwan e. Ji van sê peyvan em dişên û tarekê jê dirust bikeyn, Yê lezgîn bît bo bihîstinê, yê lezgîn nebît bo axiftinê, yê lezgîn nebûy tûrebûnê, çunku tûrebûna mirovî razdariya Xwedê encam naînît. Evê pendît henê pesna wî mirovî bi aqilmendî wesif diket dê çawa têgihiştina xwe berev pêş ve bîn. Eger em yê lezgîn bîn bi guhdariyê û yê lezgîn bîn di axiftinê de, Her dem hewla têgihiştinê bikeyn. Eger êk xwe ayndar pêş bêrît û ezmanê xwe qulxan neket, ew xwe dixapînit. Ayîndarya wî ya ji qesta ye. Tûrabûn ne her dem guneh e. Gotina Pawlusê di nama xwe de bo xelkê Efesos beşê 4 ayeta 26 harîkar e bo têgihiştina me. Tûre bibin, lê gunehê neken. Nehêlin roj li ser tûrebiya hewe ava bibin. Ne şirêkê bidene iblîsî tûrebûn parçeş hestiyên me lê nabît me rabkêşite gunehê. Eger em bihêlin bo demekê dirêj di naxê me de bimînit dê me rakêşîte gunehê. Ev arîşe di nav bawerdara de ya hey lewma Yaqûb di nama xwe de dibêjît di ayeta 21 lewma her Bîsetiya û xirabkariya naxê hewe de geşe kirî bihavêjin û ew peyva naxê hewe de dihête çandin ewa dişê di giyanê hewe qurtal biket ewa dişê giyanê hewe qurtal biket bi sûgerî. Peyva Xwedê ew e me rizgar diket û harîkar e em bi azad bijîn. Ev ca her kînê û her fêlbaziyê û du riyatiyê, zik reşiyê û her cûrekê Buhtanê ji dilê xwe bihavêjin. Êdî weko zarokê sava dilê xwe bibine şîrê ruhanî yê bê sexte da ku pê werarê bikin. Ev e êkemîn name bo li ser guhdariya hatiye xwendin ku çaw li Mesîhî bijîn. Her tiştê wan guh lê bûy bi zarakî bû bi demekê dirêj borî bû ku heman gotar guh lê bûn li roja pênciyê. Evro peyva Xwedê ya li ber destê me ye. Şîrê peyvê bo rênîşandanê lê guneha wan sê pîtepêdana kasnên pîtivî guhê xwe bidine axiftina Yaqûbî li 27. Ayîndariya paqij û bijîn li nik Xwedayê Bab ew e ku mirov çavê xwe bide te êtîm û bîjinan di tengaviyê wan de û xwe ji herimatiya cîhanê biparêzî. Ev xale girêdaye bi rewşenbîriya civakî ve. Zor bêjin hebûn di nav împeratoriyeta Romanî ji egera kuştina hevjînên wan di şeran de. Û ev hejmara zor arîşe bû bo kenîsê. Li nameya Pawlos bo xelkê Galatya li beşê şeş ayeta de ev ca hindî me delîvê hebîr bila em çakiyê li gel hemiyan bikeyn. Bi taybetî li gel xişk û birayê me di baweriyê de. Û paşî di gel hemiyan bikeyn li vê cîhanê. Di heman dem de çavdêriya birayên xwe di xêzana Xwedê de ewên pêtivî hebin bila bizivirine nama Yaqûbî ayeta 26. Ewên peyvê bi cihê diînin, ne ewên yê bi tenê wê dibihîzin hosa xwe dixapînin. Yaqûb daxwaz ji wan diket milkeçî heza Xwedê bibin, hejmareka zor guhdariya peyvê dibin demê xwendinê, lê bi kiryar pê nakin. Yaqûb dibêjît, li Yaqûb êk 23, eger kesekî Peyvê bihîsît û bi cih neînit ew wekû wî kesîye yê di xwedîkê ra ser û çavê xwe nêrît. Ew li xwe dinêrît û diçît û di cih de ji bîr diçît. Lê ew bi hîrî li distûrî bêkêmasî distûrê azadî dinêrît. û xwe li ser radigirît, nebîte kesek ku dibihîsît û ji bîr diket. Lê dibîte karîgerê wî destûrî ew ê dikarêt Xwedê de yê bextewer bît. Dibît Yaqûb demê nivêsînê û bîr înana giyanê pîroz peyvêt Hizqiyalî her wekû hemî dema gelê me t'înte def li beramber dirînexarê û guhderiya peyvê te dikin. Lê karî pê nakin çunku bi tenê bi devî derdibirin û dilê wan li dîv qazancê xwe yên nerewa keftîne. Milet li demê kevin gotin û kiryarên wan êk nebûn, hevdij bûn. Her wekû wan bawerdarane yê Yaqûb û wan dibêjît, dem pêdivêt heta kesanê têgehiştî ê Mesîhî de. Ev babeta Yaqûbî de ku kê li ser dikir bila bi zivirîne prensîpê de Xudanê razî bikin. Pêtîviya kar û peyvê bikin ne bi tenê guhdar bîn. Ev çende me dikişte hizirêt pisyarê de bikeyn û bersivê bideyn, girîman bêjîn Yaqûb digel Mesîhiyêt rewşenbîra evro de bi axivît ew çi sê gunehên dê çare ser ket. Bêguman dê çareseriya hemî wan guneha ket çunku heta evro di rewşenbîriya me de mayne. Bila namayî bû xelkê Kolosî beşê sê bixînîn û bihêlên Pawlos bersivê bide. Û em peyvê di wî dixînîn yê bo rewşenbîriya demînî dibêjit bila hizira xwe di rewşenbîra xwe ya nûke bikeyn û hizirê di gotinê Yaqûbî û gunehê hatîne destnîşekirinê di vê namê de û hizira xwe di aqilmendiya Çisilal û pênasîna wî di nama Yaqûbî de. Ji nama Kolosî sê ayeta heşt de 17 bi dîmahêk bînîn, lê nûkevan hemî tiştan ji nik xwe bihavêjin, kerb, tûrebûn, kên, buhtan û axiftinê dikirêt ew ê ji devî derkevin direwan li êkûdû neken çunku hewe mirovê kevin bi kiryarên wî ji ber xwe kiriye. Mirovînî kiriye ber xwe ew dihête nîkirin li gor wîneyê afirendî ê xwe da bi dirustî afiranderê binyasîtin. Di wî nînîkirinê de çi cudahî di navbera necuhî û cuhî, sunetkirî û sunetnekirî, berber û skît, benî û azad danîne. Lê Mesîh hemî tişt e û di nav me hemiyan de ye. Ev cahîn ew ê Xwedê ew hilbijartîn û pîroz kirîn û hejê diket. Dilovanî, qencî, derûn, biçîkî, dilnermî, bihênfirehî kene ber xwe. Il êkûdû bin fireh bin. Eger êkî gazinde li ser êkî hebin, il êkûdû biborin, her wekû Xudan li hewa borî. Hîn jî wisa li êkûdû biborin û ser van hemiyan re hejêkirinê bikene ber xwe ku di kamiliyê de hemî tiştan pêk ve girê didet. Bila dilê hewe de aştiya Mesîhî û hukûmdariyê biket, ew aştiya hîn bo wî hatîne gazîkirin ku bibine êk leş, Her wisa sopasdar jî bin. Bila peyva Mesîhî bi dewlemendiya xwe dilê hewe de akincî bît. Hîn jî bi hemî aqilmendiyê êkûdû fêr biken û agahdar biken. Zebûr û sirûd û stranêt ruhanî bo sopasdarê ji dilê xwe bo Xwedê bistrin. Her tiştekî hîn biken bi navê Îsayî biken û bi rêka wî sopasiya Xwedayê Bab biken.